Bêguman encamdana evê merasîmê hene rêzgirtineke bo giyanê pakê Xwedê ji razî Îsmaîl Tahir Cangirî û wê xizmeta mezin ya Îsmaîl Tahir Cangirî bo parêzgeha Dihukê kirî çi ji layê rewşenbîrî ve bîtin, çi ji layê îdarî ve bîtin, çi jî ji layê rojnamevanî ve bîtin. Bi spasî ve Serokatiya Herêma Kurdistanê erkê yê çapkirina evan pertûkan bi stoyê xwe ve girtiye. Û piştevaniya darayî bo çapkirina evan pertûkan kiriye. Heş pertûkê di henê biyavên cuda cuda dane ku em şên bijîn hemî pêk ve pitirî hizar lapera bi xwe ve digirin ev pertûkê di henê. Pitirî 400 babetin cûra û cûr yê cuda cuda di naveroka van pertûka de diêne dîtinê. Pertûk pitir di biyavê serbor û bijîn serhatiyên jiyanê ne ku Her kesekî dibîtin serborê van serbor û serhatiya demê dixwînîtin mifayekî bo jiyana xwe rojane û jîn û jiyara xwe wekî bîjin mifayekî jê bibînîtin wekî bendekê jê werbigirîtin ev e.